Piştî çend rojan ji şewata malbata Penaber a Rojavayê Kurdistanê li kampa Dareşikiran ya ser bi Hewlêrê ve. Çareserkirina birînên wê malbatê li nexweşxaneyeke Hewlêrê dayîkeke birîndar jiyana xweş dest da. Doh êvarê dayîka bi navê Qumriya Mihyeddîn Hesen ji ber birînên xwe yên giran ku di şewata kampa Dareşikiranê de rastîwan hatibû piştî 5 rojan ji hewlên çareserkirin û dermankirina wê ji aliyê bizîşkan ve li nexweşxaneyeke Hewlêrê çû ber dilovaniya xwe da û koça dawî ker. Li gor zanyariyên geştî berdestê Rêbazê News ji şeva borî ve termê wê hate veguhestin ji bo nexweşxaneya bizîşkî dadiya Hewlêrê û îro sibehê di termê wê diriya dergehê pêşevîr sê malka ve were veguhestin ji bo zêdê wê gundê Teqilbeqil li gundewarê Dêrikê da ku bi xak were spartin. Roja yekşema borî ager bi mala malbateke Kurd li kampa Dareşikiran a penaberên Rojavayê Kurdistanê ket ku ji heft kesan pêk dihat pênc ciwan rastî şewatê hatibûn nexweşxaneyekê re li Hewlêrê hatibûne veguhestin ji bo wergirtina çareseriyê.